Careke dê dem baş temaşevanên hêja em bernameyek nû li pêşberî we ne. Îro em navçeya Egîla Amedê ne. Em li ber aşxaneyekî ne. Di aşxaneyê de karekî çawa ye, gelmên ku vê derê tên vê derê çawa dibin ervan, em ê wana hîn bibin. Êdî êdî em kevin nav aşxaneyê, em ê aşxaneyê nas bikin, karkerên ku li vir bişixulin nas bikin. Belê em êdî êdî bimeşin û biçin aşxaneyê ev kar çawa tê çêkirin bi hev dû re hîn bibin. Belê qewet be ji we re. Sax bî, xêr hatin. Sax bin, gelekî spas dikim. Hûn çawa in, baş in? Sax bî, Xwedê pêxember we razî bû. Hûn çer dikin, baş in? Em jî gelekî baş in, spas dikim. Niha hinek dikarî ji me re basa aşxaneyê bikî û li vir çi dikin, tiştekî çawa dikin? Erê were. Em derbas bin here hundir ya em derve qise Li vir em hinekî sohbet kirin me paş herin hundir. Bira em arvan dêrin. Îme sade arvanê genim e û em derê gunda serwîsa me heye, ereba me heye. Em derê gunda genimê wa top dikin, dêrin vira, tînin vira dêrin. Em car bar dikin dibin vela dikin gunda da. Korkîn zî ereba xwe tînin vira, em wera dêre car bar dikin tî. Îro îro gelekî torbe hene. Karê wê hinekî zêde ye ez bawerim. Ev demsal yanî ev me niha kar e ez bawerim. Yanî di sê me werkîno ye. Payîzê de werkîno ye. Em hin wexta meesra ye û miletê hazira qişlixê dike. Boyê wî ana hinkî îş zêde ye. Çend sal ev aşxane heye? 23 sal em radanin. Li Egîlê ji xeynî vê aşxane tune ye? Yeka di heye ew zî hêla din heye. Em deh baş in. Belê. Na em ê li vir çi bikin? Mesela îro ez ê ji gora bişixulim, em ê çi bikin li vê derê? Li serî de. Vira de em genim dibin hundir. Em genim davê dewlê deri makîne. Berê temîz dibin, ew cihê wî hebe, pexla wî hebe temîz dibin. Dûra makîne genim dişo. Dûra deri dînleme de û 33 saet wêrê de ziya dibe, dînlemîş dibe. Dûra em genim dişînin dêrin û em tînin derve didin ser hevdû, miletê tê zaten em bar dikin. Dîsa ve em dest pê bikin, em amade ne. Em torbê xwe hol din, temaşevan me jî em amade ne. Em ê niha dest pê bikin. Em çawa bikin til din bir deynin hundir nesa. Em virada dibin hundir berê. Heval zaten birî hundir hazir e. Em hindin çend hebî. Erê. Ez ê bikar ev çend kîlo ye? Dora 50 kîlo ye. 50 kîlo temaşevan nija. Gira. Ev ya çiqasî giran e? Dora 6 kîlo ye ya. Ev ya dora çend kîlo ye te got? Dora 6 kîlo heye ya. Êdî be min ekî westiyan ya giran e torbe gelekî giran in. Em mecbûr in em ser bikin em pev ra digirin zaten em de hev heval kîre pev ra digirin yani. Her ro wisa ye ne wisa kare we û serê serê sibê tên heya êvarê wisa dixebitin? Aynen em ana îş pirê diye em serê sibê saet şeşa da tê heyana şev heya 11 12 em dişixulin. Keda wî gelekî zêde ye, keda destê ye yanî. Tu bi destê xwe bar dikî tînî vê derê. Ayn zehmeta wî pir tu datînî, tu car bar dikî, tu tînî hundir, tu ber didî, dişoy, dêrê, car girê didî dibê derve. Dengê makîna jî heye, ew jî mirov aciz dike. Dengê makîna, dengê makîna pir zêde ye zaten. Toza wî jî heye. Ji xwe toza wî zêde ye rast e. Serê çav me deng û toz. Nav gelimê de çi heye êdî? Em vekin torbe. Erê. Mesela wisa em nîşan bidin. Tu dikarî ji me re qal bikî mesela di nav vir de çi heye? Nav viya de pir tişt tune ye ama genimê me qirsal bölgeyê boyê wî nav da her tişt heye yanî nav viya de mesela ka heye. Pir tişt heye ew tune ye paxla heye. Em va va genim wexto em ew dike em dide elegî mêza bira zaten belî ewê wî heye. Di êlekê de ev ya ev ya dertê. Erê. Nav wî de paxla heye, cê heye, ka heye, her tişt heye. Hûn vana didin heywana hûn çi dikin pê? Vana em didin miletê, milet dibe didin heywana, dibe didin mirîşka. Boyê em lew miletê dibin. Wellahî karekî gelekî zehmet e, bi her awayî zehmet e. Erê zehmeta wî pir e. Niha di vir de ev çi ye dikarî hinekî basa vê bikî. Niha me bar kir torbê xwe anî vê derê. Piştî wiya em çi dikin? Piştî barkirina torbeyê. Em piştî barkirina torbe em tînin vira, em berê makîne xwe dişuxilînin, giş em va hêla makîna xwe giş dişuxilînin, em vira genim berdide, zaten va makîne elezon dikişînin indirê elegê, elegê temîz dike, elegê tişt miştê paxla ce ka çi jê hebe jê pank dike, temîz dike. Ev yek vir de paqij dibe. Erê, vira de paqij dibe, dûra derê yixama em dişo. Şuştinê şûn de derê dînleme de gotî zaten. Di vir de namê çi bikin em ê berdin navê ne wisa. Genimê ku tê em qet destê xwe nadinê berî vir didin. Erê. Em berdin nava. Em berdin. Em gire berê makîna makîneyê xwe bişuxilînin. Tamam em makîne bişuxilînin. Erê. Di vir de bişuxilînin. Em vira de. Em berê makîne û bişoxilin û dikanî bişoxilin. Bilind ke. Wer vî alî dixwazî? Em genim ber didin wê. Tam em hêdî hêdî berdinê. Erê. Navê me Edîp e. Va dora 10 20 21 sal em va îş dikin. Û sene 98ê de me vira qurmîş kirî. Berê aşê me viya nebû, viya fabrîka sîstemiyê. Ber aşê berê dînleme sîstemî jî tine bû. Genim ew ê ki erebê we heye, ew ê ki îmkana we heye zaten bi ereba xwe tîne vira em dêre car tên dibin. Ew ê ki îmkana we tine ye qirsal bölge de ye, ew ê ki nikane werî zî Ereba me heye, kamyona me heye, em dişîne derê top dike, genimê wa top dike, tîne vira em dêre car dibi wara vila dike. Di destpêka vî karê de me çi kir? Hinekî ez dixwazim basa wî ji we re bikim. Destpêka vî karê de min û karkerê ku li vê derê şixulî me torbeyê ervanê ku ji gund hatibûn vê derê, me wana bi destê xwe bar kir bir hundir. Piştî ku me bir hundir makîneyekî li wê derê bû, makîneya êlegê ya an jî em dikarin bêjin makîneya bêjingê. Me genimê xwe berê makîneyê da û ji wir dir genim û ew qirejiya navê, ew tişt mişt qirişkên navê hemû di wê makînê de ji hev cuda dibe. Êdî bi name torbê xwe yê genimê vala kir. Di vir de ji xwe te got ev makîne eleg e. Erê me got eleg pang dike va paxla maxla cem e kama çi jî hebe jê ev dikin. Erê temîz dike dûra dora tê vira em de tê yêqama. Mirada genim tê vira em tê vira makîne dişo. Çi çawa yanî dişo? Paqij dike. Erê paqij dike ew Yên av ne wisa ava ku ava paqij e bi ava paqij dişo. Eynî were yê genim tê vira makîne wî dişo va ka may wî ondan sonra genimê pûç mûç hebe derdixîne jê. Di vir de tê ne wisa di vê boriyê de tê. Herê va elezonê jêr de dikişîne davê nav yê xama. Tê vira paqij dibe. Va îşte va pîsix mîsixa wê jê derdixîne. Ev yeka binêrin çawa ye. Destê xwe bidin şitik dibe? He wisa. Temaşevan nêje ev qirêja wî ye. Di vir de paqij dike kayê nav de tiştê nav de hemû hûn dibînin. Bi xweşikî paqij dike. Piştî ku paqij dike çi dibe? Tê vira zaten ew ê genimêk paqij bûyî. Yê paqij bûye ev e. Yanî ev jî wisa paqij dibe genim. Bi xweşikî paqij dibe. Heya paqij nebe, qirşikê nav da, kayê nav da dernekeve, nabe ervan. Ne wisa? Na, heya na her tiştê wê tertemîz paqij nebise, nare nabe ervan. Belê. Vira şûnda em genim va elezon makîne sî dikişîne vira dînleme deposî. Sê çar saet vira de dînleme dînlemîş dibe. Boy ke şîşmîş bi, boy ke tam dînlemîş bi, zaten tam dînlemîş nebe arvanê wî zîrin nayê. Erê û. Natê daye şo xuya dike. Erê. Êdî bûn germê ku xel ji we re tîne bi torba çawa tevlî hev nakê? Em ayrî ayrî berdidin. Hûn zanin ne wisa demek hûn derdixin jî zanin. Sê torbe, du torba, çar torbe tînin em ser torbe de yaz dikin navê we. Em ayrî ayrî berdidin. Heşt heb depoy me yî. Em ayrî ayrî îstif dikin. Belê. Temaşevanên nîca niha ji ber ku ev makîne na em zêde nikarin destê xwe bidin wana. Ji ber ku makîne bi xwe çêdike van beşa. Bi rastî jî keda wî gelekî zêde ye Edîp yanî kedekî wisa mezin û karekî wisa zehmet e û heqeten kedekî pîroz e jî yanî her tim. Zehmeta wî pir e bira. Belê. Yani ez ez ji nava gelekî westiyam. Tozê wî jî pir e. Ê ser me hemû ji xwe toz e. Erê belî dike. Ê belî dike ew ka toza ervanê hemû ser çavê me ye niha. Belê em piştî viya me çi bikin? Piştî viya jî. Piştî viya piştî viya. Nayê sê çar saet bisekine piştî sê çar saetî. Piştî sê çar saetî genim tê vira vira qabo mabo wî tişt miştê wî ne ki ew hindir da mayî ew zî ba makîne temîz dikin. Ev dibe çi ye? Nav çi ye? Viya qaboxê serê genim e. Hûn çi dikin vana? Viya makîne temîz dikin em didin miletê dibin dide heywanê xwe. Vana jî hûn dibin heywanê xwe. Yana genimê ku tu vê derê torbeyek vala naçe. Yê ku dibe genim yan dibe ervan dibe ervan êdinê dibe ka ji bo heywana dibe xwarin. Eynen. Yan naçe çopê. Na tiş nare vira tiş nare çopê. Mesela ew me gav de behsa wî kir. Wêrê me genim Em makîne dişo ew tişt miştê zî derdixîne derve yanî ew pîsix mîsix ewî zî genim kayê ew tiştê din em giş dibin miletê dide heywanê xwe yanî. Belê. Belê. Tamam e. Em dewam bikin karê xwe wisa be. O makine zaten eleg genim direkt dere em berê dere elegê elegê Genim temîz dike, ceyê wî, kayê wî, her tiştê wî, pexla mexla wî giş cê digirin tertemîz. Dûra dere makîne dişo. Wexta şuştin zî zaten me hindir da ew kir, temêze me mêze kir. Wexta şuştin de ew kayê mayê wî, ew mewê tiştêk tê de mayê zaten giş temîz dikin dûra dere depo. Piştî ku me gerimê xwe di makîneya êlegê de derbas kir, vê carê jî makîneyekî şûştinê heye, ew genim bi xweşikî tê şûştin beriya ku bi ervan. Piştî ku tê şûştin jî qasî sê çar saetî di makîneyekî din de derbas dibe. Ji ber ku genim hinekî biwerme, dema ku genim diwerme êdî xweşik dibe ervan. rastî em bernama xwe bi dawî dikin karê me yê li aşxaneyê wê xilas bibe. Bi rastî deng gelekî zêde ye ji ber ku em dengê xwe nekî bilind bikin. Erê bravo. Dengê makîna gelekî tê. Ma êdî ev û ev makîne çi dikin dikarin ji me re bêjin? Me heya bira zaten behsa wî kirîbû, me gotîbû bira şûnda helezon genim tîne dikişîne diyar diyar ber dibe bira bira nav makînê de çar heb tope yê arvan bira dêre bira. Ev makîna êrandinê ye. Makîna êrandinê viya yê viya dêre her dêre ew dike bira da fan dide diyar ser ew ê de ser van de tê xwar arvan. Tê vê derê. Erê bira da car fan dide diyar diyar da tê xwar bira çar heb topa wî topê wî nav vanana em dêrin. Ervan xwe dêrin. Erê yewaş yewaş ew dibe hûr dibe çi xwe herê jêr daha hûr dibe en sone de zaten temam dibe derê diyar. Bila hevalê me jî tînin. Ervan niha di nav vê derê de tê êrandin temaşevan nêje. Ev jî makîneya êrandinê ye. Belê. Niha ev ya makîneya me ya herî dawî ye. Eyn em dawî diyayê. Makîna cor da genim şê arvan tê vira vira da dijî dibe. Deh hev elegî wî ye. 14 hev elek ser hevdû dayê vira. Vira dayê 14 hev elek ser hevdû dayê. Jor da bahçe dike elegî wî ew dike. Kepek ayrî dike arvan ayrî dike. Mesela ev ya kepek e, kapek e. Erê ev ya arvan e. Diya kepek e. Elegî. Ev ya jî arvan e. Em bira da daha rahat mêze dikin. Belê bir da jî dîne. Ji xwe xuya dike nazir da arvan e ev jî. Ev arvan e, ev makîne arvan û kepek ji hev dixetîne. Erê ji hev dixetîne. Belê ev na arvanê amadekirî bûn em dê vana bigirin. Tamam em bigirin. Ji xwe bellî ye. Erê em bira dêrin her tiştê wî hezir bû wexta me degiş kir em bira devê wa digirin em dibin bira da ser ev da. Em çêkin em çawa çêkin. Em bikişînin. Erê em bira da didin bira ser ev dibin didin ser ev. Belê. Berê di beşa dawî de jî genim ji bo xweşikî bihêre du makîne hene. Ew makîne yek makîneya hêrandinê, yek jî makîneyekî ku hem dibe kapek hem jî dibe genim. Di wan makîneyê de derbas bû, piştî ku wan makîneyê de genimê me derbas bû, alîkî wî bû kapek, alîkî wî jî bû ervan. Îro me pevre genim bir hindir, me genim berda. Elek genim temîz kir, dûre genim hat şuştan. Me berda depo, depo da sê çar saet dînlemîş bû. Dora me genim berda êra, me anî dida ser hevdû. Me barî ereba kir. Em saetkî de ne de torbe arvan dêrin ortalama. Royê de em 15 saet, 12 saet, 15 saet wê arê de yanî belî nake, baxlî îş e. Ana payîz e, îş hinkî pir e. Boyê wî em 15, 16 saet jî dişoxilin. Ama normal havînê ya da zivistanê îş hindik e. Em şeş saet, heft saet, heşt saet dor yanî wer kîno dişoxilin. Berê temaşevan me ji niha rastî karê me yê aşxanê hûn jî dibînin ser û çavê me hûn dibînin em ketin çi halê. Tozekî zêde li vê derê heye, dengekî zêde jî heye. Me îro kedekî gelekî mezin da. Bi rastî karekî gelekî pîroz bû jî. Bi vî şekilê em bername xwe dawî dikin. Ev bernameyek din dema xweş be.